Hezkirina Xuda bi dengê Nîdal û Cîhan. Ev çêrok ji kitêba pîroz em bi zimanê kurmancî disecilînin gi her kesik nizanê bixwînê û gilênê û zanibê rêkê doxri di ku derê ye û çi di kitêba pîroz de heye gi giştik fehm kin. Încîl, Mette, dew çor. Xudan em te şikir dikin li ser vê çorê te. Vê şorê te ji me re şondine, te lowî xwe ji me re şondî gi ber me bielmînê rêkê te, rêkê heqê ya Xudan, rêkê rastiyê ya Xudan, rêkê heyatê ya Xudan. Ya Xudan tu jiyanê bi me dê, tu heyatê bi me dê ya Xudan, tu ji rehmê xwe di hindir dilî me kê. Xudan şorê te giştik hezkirin e, giştik rastî ne. Ya Xudan tu dilî me vekê, tu dilî miletî me vekê ya Xudan. Ya Xudan tu me ji vê şevreşiyê bi derxînê. Em ji ronahiyê te bibînin, em ji hezkirinê te bibînin ya Xudan. Ez li mê dikim bi navê Bav û Law û Rihê Pîroz, Xwedêkî yek. Emîn. Wexta Hêrodos padşe bi nav û dengê Mesîh 20. Û bi xizmetkarê xwe re got, Heva Yohena li Mameden e û ji nav miriya rabî ye. Ji ber vê yekê hewa pir hunera û ecayîba dike. Çimkî Hêrodos hewa girtibî û girê dabî û çekiribî hepsê. Îşmî Hêrodiye jina Filîpos birokê wî. Çima Yohenne bi Hêrodos re digot, Ji te re ne cayîz e tu jinê birokî xwe bibê. Ji ber vê yekê Hêrodos dixwest Yohenne bikuje lê ji milet newîrî. Çimkî Yohenne li cem milet wek pêxemberekî bî. Lê wextê rûyê bîndinî Hêrodos hat yanê Îd Mîledê gêndi, qîza Hêrodiye hat û li pêşî Hêrodos reqisî û wî pir pê kêf kir. Ji ber vê yekê Hêrodos sîn xwar û got, Gehew çi bixwazê ez ê pê dim. Û qîzik bi şorê dêkê hatibî. Qîzkê xwest û got, Tikê serî Yohenne li ser tepsîkê bi min dê. Hêrodos pir qarî û siqilmîş bî. Lê îşmî sundî xwe û nîvonî dixwe, emir do gi xwestekê wê werê ci û wî bekcî şandin hepsê û serê Yohenne qit kirin û dînan ser tepsîkê û hanîn ji qîskê re û wê jî bir ji dêka xwe re. Şagirtê di Yohenne hatin û laşê wî birin û veşartin. Û hatin û xeber dan Mesîh. Û wexta Mesîh wê tişta 20, Mesîh ket sefînê û çû cîkî bi tenê. Wextê gi milet 20 ji bajara de bi meşê hatin û ketin pê Mesîh. Wexta Mesîh ji sefînê bi der ket, miletekî pir mezin li pêşê xwe dî. Û dilê xwe bi wan şewitî û nexweşiyê wan giştik rehet kirin. Û bê êvar û şagirtên Mesîh hatin cem gêndi û vê re gotin, Vê ciya çol e û wext pir derbas bî. Milet berde geherin gindo nonî xwe bûxin. Lê belê Mesîh bi wan re got, Ne hewciyê hew herin, hûn xwardinê pê dinê. Şagirto got ji xêncî pênc nono û du mosiyo tiştek li cem e tune ye. Mesîh got. Ka wê nonî wê mosino hûnin ji min re. Û wî emir da gi milet li ser hişîniyê rûnê. Û wê pênc nona û wê di mosino rakirin û li ezmên nirî û şikir kir û wê nona parçe kir. Û da şagirta û şagirta li milet bela kir. Û giştika jê xwarin û têr bîn. Û dew du qifik tiji li ber wan ma û rakirin. Û ê xwarine ji xêrî jina û qiçka 5000 mêr bî. Di wê wextê de Mesîh emir da şagirta gi têkevin sefînê di pêşî gêndi de herin yolî avêyî din gi heta hew milet bi rê dikê. Û piştî milet bi rê kir, bi tenê çû serê çê gilmêkê. Û êvar bî û hewlûderê bi tenê bî. Û sefîne gihîştibî orta avê. Û bokî mekin li dijî şagirta robî bî. Û ber destê sibê Mesîh di ser avê re meşî û çû cem wan. Wextê gi şagirta dîn hew li ser avê re dimeşê tirsîn û gotin, Hevo xeyal e û ji tirsa re kirin qêre. Lê tovilê Mesîh bi wan re got, Metirsin, ez me. Bitros vê re got, Ya Xudan, gitiye, emir bi min de gi ez jî di ser avê re werim cem te. Mesîh vê re got, Were. Û Bitros ji sefînê bi do ket û ser avê re meşî. Lê belê wexto gi wî dî bo mekine, tirsî û ket bin avê. Bang kir û got, Ya Xudan min xilas ke. Û di wê wextê de Mesîh destê xwe dirêj kir û pê girt. Û vê re got, Ya bawerî kêm o. Çima te îno nekir? Û wexto gehewketin sefînê bo sekinî. Û wanê di sefînê de hatin ji Mesîh re secde kirin û gotin, Bi rastî tu lawê Xwedê ye. Û wexto gehewno derbaz yolê avêyî din bîn, hatin erdê Cînesortê. Û miletê li wi derê Mesîh nos kirin û xeber dan derdorî xwe û çiqo nexweş hene giştik hanîn cem Mesîh. Û nexweşa jê xwest gi destî xwe bi kincî gêndi bikin. Û ê destê xwe pê kir giştik rehet bîn. Gi pirsik kesî heye, suolik we heye, î gil dersêno. Konê li ser reqemê telefînê ê xas pirskê û reqemê telefînê 00 961 71 93 7 22 67.